taştê wanê ez warim kesên ha birçîne gelek dilê wan çê taştê wan gelekî dewlemend de ji to bigirin ji qeymaq bigirin ji hingî bigirin ji wek bêjin nanê tendûrê gelek bêguman nav û dengê wê jî heye. Mesela me ne aslında em bêjin ya rast ne taştê wanê beriya çend rojan Profesör Doktor Mehmet Öz daxuyaniyekî de açıklamayekî kir gote ku hewce nake mirov taştê bixwe. Tabii piştê vê ki zanim ku hem di Serî de wan hem jî li Diyarbekirê gelekî kesên ku divê em bêjin sektora taştê de hene însan jî bêguman aciziya xwe bertek jî nîşanê Profesör Özdan gotine ka me pêşiya heye bêguman di ser vê meselê divê meriv illekî bi bir bîne dibêje ku taştê layıqê mîran e mîr taştêyeka baş dikin heke taştê hebe layıqê mîraye firavîn yani nane nevrokî dibêje ew jê layıqê began e yê êvarê nanê şîvê yên êvarê dibêje ew jî layıqê feqîran e anca feqîr nanê êvarê xurt bixwin zehm bixwin gotina me pêşiyan diyar dike ku taştê gelekî bi qîmet e. Heta anha pispor û kesên zana li ser girîniya taştê disekinin û odgotin xwarina herî mühim taştê ye. Profesör Doktor Mehmet Öz çend roja beriya niha daxuyanî da got hewce nake ku mirov taştê bixwe. Li Amedê li dijî vê daxuyaniyê bertek hat nîşandan. Welatî wesnafê ku taştê amade dikin ji vê aciz bûn. Taştêya serê sibe ji bo me zarokaya gedê me jî mezinê me jî me ji berê xwe de biwerdiyem kalkê me jî serê sibe taşê dixwar lat bû li mêja serê sibe li mêya xwe dikir taşêya xwe dixwar bê taştê em ji malê dernediketin karê me jî werdikir bavê me jî werdikir em jî werdikir Zibê bila taştê bila yasak be ya taşê çawe yasak be ayıp mı ne ya bana Türkiye'de 12 milyon nüfusa 12 milyon sebiye sebi bana bir zarukun ya bana düşünmekte be ana kahvaltı be dibet taşı bile yasak be ezbere yasak be zaruk çıtıkun Li welê taştiya wanê navdar û gelek tê acibandin. Xelqê wanê ji aciziya xwanî ziman û got taştê çanda me ye. İnsanekî min negotiye ez qehwaltî de rahatsiz bûm vay mîda mêşe vay ewa mêşe falan ez qet gulî nebûme. Çünkü qehwaltî ev tiştê heme gundan tên. Mesela insanê bê hûn zanin mesela çend salan yaşamış bûn. Gelo wê welatî dev ji taştê berdin an jî xwedî li çanda xwe derkevin. Em ê bi hev re bibînin.